Ev kempîne kempîneke xêrxwazî ye. Ya pêk hatî rêkxirawa IFMSA ya nîvdewletî qutabiyên pizîşkî parîkarî digel Koleja Pizîşkî didan. Ev kempeyne dê berdewam bit heta saet 8. Çikî çekê dibita tarî û cew jî germ e. Bije me bo mawê teqrîben du saet û nîva ye çêkirî. Kempeyn sersaxlemiya dev û didana ye. Me ya çêkirî meremekê ku şiyarkirina xelkekî bikeyn bo parastina saxlemiya dev û didana. Me gelek kempeyn kempeynê me gelek station pêk pêk hatiye stationê me. Me tên ça duristiya şiştina dev û didana. Ew geleke giring e bo xelkê çimkî gelek xelet çûn dev û didanê dixwe. Me yê teyn fluoridation bo piçîka, me yê teyn firça mecîn, hediye, fehsa dev û didana bê beramber, me yê teyn stationê egerê nexweşiya bêna ya devî ew jî çawa yanî dijî wê bi rawesetin û hel ketin wê mişkila devê xweş bêna nexweşiya devî.